Li aliyekî dinê jî bîner hija berî ku bultena me dest pê bike ji xwe we nûçeyên lezgîn dîtin. Ji wexta ku peymana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatiye îmzekirin em dibînin gav li dû gavê têne avêtin. Vê gavê sê bendên ew ê peymana dehê Nîsanê hatine pêk anîn ango li ser erdê yek ji wan berdana girtiyan bû ya duyem derketina hêzên leşkerî bû ya sêyem jî ji holê rakirina ew satirên axê yên li derdora her du taxan. Îro jî bîneran hêja geşedaneke nû di ewê peymanê de çêbû ku wekî yekem car şandeyeke hevbeş a desthilata Şamê û Rêveberiya Xweser çûn Şêx Meqsûdê. Li gor agahiyên ku me ji wê derê wergirtin tenê şande li wê derê li nava taxê geriya û ji wê derê derketiye. Nûçegihana me ragihand ku di nava şandeyê de şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd û ji hêla desthilata Şamê jî Serokê Komîteya Danûstandinê di navbera Qesedê û Şamê de Hisên Selamê û Rêveberê Kar û Barên Siyasî Seed Nehsan cihê xwe di vê şandeyê de girtine. Ev şande piştî pêkanîna sê bendên peymana yekê Nîsanê ya di navbera Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiye û desthilata Şamê de tê van taxan. Ev dîmen ji hundirê her du taxan gihaştine ber destê me bîner nija û her du alî bi hev re li nava taxê digerin û piştî gerra xwe bi dawî kirin ji wê derê derketin ango tu hevdîtineke rasterast yan jî civîneke fermî di navbera wan û tu aliyekî de nehate çêkirin piştî ku silametiya taxan dîtin û li wê derê geriyan ji wê derê derketin. Tê çavrêkirin ku ev şande ji bo şopandina cîbicîanîna peymana Helebê hatine wê deverê û piştre gerra xwe bi dawî kirine ji wê derê derketine.